Pirsek wê roja ha ji min hate kirin. Ma ev pîreka gowerê berdan heqê wê heye ku ji mêrê xwe nefeqeyekî bistênê yan tanzîmatê jê bistênê heqê wê heye nîne? Li gorî îslamê heqê wê nîne. Qanûnê beşerî her çiqa vî heqî bidinê de jî Rebbê alemê ev heq nedayê de. Heram e, guneh e. Zilamek jina xwe berdê. Heger zilamî sûcdar be, heger ne sûcdar be. Heger sûcê zilamê heger yê pîrekê bê. Ha wextê ku bê sûc û sebeb jina xwe berdê, zulm û tadayiyê lê bike ew ji xwe wê cezayê xwe bînê ew zilam. Lê belê Piştî ku berda ji xwe tade li vê pîreka xwe kiriye bê sûc û sebeb jina xwe berda ji xwe ew gunhê wî li ba Xwedê ya. Gelo ev pîrek heqê wê çi ya? Ew zêrê ku di ber mehra wê de bê çi ye werhasil hatine dan jê re ew heqê wê ye. Ji wan zêrê di ber mehrê de pê ve ti heqê wê êdî nîne. Ha ku bi hemle bê heta ku hemleyê xwe dênê xwedîkirina mêr yanî xwedîkirina wê jinê stû mêr dê ya û wekî dinê tiştekî dî heta ku di idda de jî bê xweyîkirin stû mêr dê ya lê ku idde xilas idde xilas bûn îdî xwedîkirin ne stû mêr dê ya. Lê niha îdî qanûnê beşerî çi dikin? Pîrek hema rojekê jî deh roja jî çûbê zewicî bê li cem mêrê xwe mabê û li hev nekirin hevdu berdan. Ev pîrek çi dike? Bi riya qanûnê beşerî nîvê malê wî jê distênê. Xwe dike şirîkê malê wî. Tanzîmatê jê distênê. Nefeqe jê distênê. Ev pîrek heta mirinê Belkî mêrekî be ez mêr nakim. Mêr bike jî naçe di rismî de nîkaha xwe çênake, deqena ji vî meaşê mêrê xwe nefeqê bistêne. Yan jî ji eks û îna de naçe nazewicê, dibê deqena ez heta mirinê ez şirîkê meaşê wî û perê wî û malê wî bim. Ê ev heram e, Xwedê Teala ev heq nedaye te. Ha tu bi darê zorê, tu bi qanûnê beşerî tu vî ji xwe re jê distênê, heram e ji te re. Yanî bi kêr nayê. Rebbê alemê ev heq nedaye te. Yaw çawa pîrekeke ku ne jina wî ya, hevdu berdane pîrekeke xerîb heta mirinê şirîkê zilamekî ku ne mêrê wê heta mirinê perê wî malê wî perê wî pê re bixwe. Yaw zulma ji vê zulmê meztir heye yaw. Heta tu jina wî bê mecbûr e te xwedî bikê. Zêrê te a tijî jî bin niwalek zêrê te jî biherikê ey jinikê. Heta tu di bin nîkaha wî de bê tu ne mecbûr î ji perê xwe li xwe û li zarokê xwe û li mêrê xwe mesref bikê. Perê te ji te re ne. Zêrê te ji te re ne. Mêrê te mecbûr e xwana te, cilê te bê çi îhtiyacê te heye yê te û zarokê te mecbûr e bênê. Mecbûr e te xwedî bikê. Zêrê te hebin jî Tu ne mecbûr yê xwe li xwe bikî. Zilam nikare bêje te bê heydê pere nînin ka zêrê xwe bêne hûr ka li min û zaroka û li xwe mesref bika. Ava zêrê te hene jî mecbûr me zilam mecbûr e here bênê bişixulê xwarina te û cilê te bênê ber destê te. Lê piştî ku tu jê hatî berdan êdî heqê te nîne ku tu qedehek av jî tu jê bistênê. Piştî ku iddê te xilas te idde derbas kirin heqê te nîne Tu vî malî jê bistênê. Ê qanûnê nihayê beşerî çi dikin? Heta mirinê, dibê heta ku ew ji neçê mêrekî xwe neke, êdî nefeqe jê distênê, tanzîmatê jê distênê, nîvê malê wî dest dênê ser. Yaw pîrekan ku heta niha ne ti tiştî hebin, ew zilam û pîrek ne ti tiştî hebin, ev deh roj in zewicîne, hevdu berdane, deh roja dimênê û heta hetayê dibe şirîkê serweta wî, malê wî û sermaya wî. Yaw zulma ji vê zulmê meztir heye yaw? Naxwe dewletê dinyayê qanûnê dinyayê got niha şertekî hal û çêkiribana. Gotibana ew pîreka got were berdan. Karê ji malê ji mêrê xwe jî tenzîmatê bistênê û birayê mêrê xwe. Got dewletê dinyayê qanûnê dinyayê heqekî wilo qanûneke wilo dabana. Vê pîrekê wê çi kiribana? Wê ji mêrê xwe jî standibana Û ji birayê mêrê xwe jî wê standibana. Çima niha ji birayê mêrê xwe, ji xalê mêrê xwe, ji apê mêrê xwe nastênê? Lewra niha di dewletê de. Qanûneke wilo nîna. Ji mêrê xwe tenê distênê û niha ne mêrê wî hatiye berdan. Ya jî adiz a. Divê min berda. Û ji hevdu adiz in û hevdu berdana û dîsa dibê heta mirinê ez ê malê te bi te re xwim. Ya bi zulma heram a. Ê na xwe got dewletê gotiban ey jinikê li qanûna me de dikarê ji mêrê xwe jî bistênê û ji karê ji du birayê mêrê xwe jî ji du biraya jî dikarê heqê te du bira jî. Ê na xwe tê ji her sêka tê tanzîmat û û nefeqetê bistênê. Heram e guneh e. Ma êdî got dewletê da te êdî ma Xwedê jî daye te. Bi kêr nayê. Ev nexweşî di nav me de zehf e. Naxwe dewlet niha karê qanûnekê çêkê. Ev heyveke ereba min min daye destê hevalekî xwe min gotiye hera îş û karê xwe pê bika were hasil bila ji te re bê. Ev heyveke min daye destê wî. Ev heyveka ev ereba a destê hevalekî min de ye. Îro qanûna dewletê dewletê qanûnek derxist. Got ev di nava vê heyvê de ereba kê destê kê de be ew erebe bû ji wî re. Bê heta na vê heyvê de te çi erebe şixulan bê ew erebe ji te re ye. Ê ev heyveke jî ev ereba min destê te de ye. Ê naxwe êdî tê wê erebê ji min stênê. Gotiya xaniyê goa du sal bin tî tê de bê bi heger bi kirê heger belaş heger bi çi hawayî dewletê qanûnek derxist. Kî di nava vî du salî de du sala ser hev di xanîkî de mabê ew xanî ji wî rê ye ez ê ser wî tapo kim. Ê naxwe ev du salan e di xaniyê camêra de ma. Ev sê salan e di xaniyê vî camêrî de ma. Dewletê jî qanûneke wilo derxist, terq ez ê herim xaniyê wî jê stênim. Tap û qulmên min serxwazê bê heydê jî ev xanî bû yê min. Yaw dewletê ev heq da min ma Xwedê jî daye min? Na. Dewletê gotiya kî du sala sê sala di xanîkî de bimênê ê wî nê wî me ne tijê da. Em ê li ser navê wî tapo kin bû ji wî re. Ewa naxwe ev du sal in sê sal in ez jî bi kirê di vî xanî de ma. Yan belaş ez jî di xaniyê vî camêrî de ma. Ez ê herim jê bistênim. Heta niha çima min jê nedistan? Qeweteke min nebû. Qanûneke ku ez xwe bidime pişta wê û ez jê bistênim, qanûneke wilo jî nebû. Dewletê beşerî qanûneke wilo çênekiribûn. Ê ha îro di meclisê de ev qanûn derbas kirin. Rabû ez jî ez ê hemen serê sibehê ez ê herim vî xanî jê stênim. Ê va ma ne zulm a. Ê va ev jî eynî wilo ye. Ev mesele jî eynî wilo ye. Rebbê alemê pîreka ku hatiye berdan tim malê mêrik heq nadî de ku jê re bê. Ji zêrê wê di ber mehrê de pê de tişekî wê dê jê re nîne. Ne nefeqa ne tanzîmat ne filan ne bêvan. Lê qanûnê beşerî gotiye na wela jina go hema deh roja jî bimêne hema rojekê jî bimêne go we hate berdan êdî nîvê malê wî mêrî nîvî ji jinikê rê nîvî ji mêr rê ya. Tanzîmat û nefeqa. Jinik jî zanê go dewletê ev heq dayê da Terq jê distêne. Heta mirinê 40 salî 50 salî malê wî pê re dixwê. Heram e guneh e. Ey pîreka misliman heke tu misliman î vî malê heram nexwe. Hey bavê wê keçikê heke tu misliman î nehêle keça te. Hey dayîka misliman heke tu misliman î ey dê û bavino nehêlin ku keça we vî pereyî vî nefeqeyî ji mêrê xwe bistênê. Lê niha em dimêzênin gelekê ku navê wan mala ye, mala ne ha. Malana keça wa berdayî dibê keça min dibê hera dibê dawê lê veke dibê nefeqê jê bistêna. Dest dêne ser xaniyê wî, hicizê dêne ser ereba wî. Ev heram e guneh e. Bixwe. Tamam tu dinyayê de niha tu dixwê. Lê tu zikê xwe dadigirê ji heramiyê ji malê heram. Rebê alemê dibêje çi? La te'kulu emwalekum beynekum bil batil. Malê hev di nav hev de bi batilî, bi rê batil nexwin. Rêyê batil çi ye? Ew rêya ku Xwedê izin û destûr nedabê, ew rê rêke batil a. Rêke pûç a. Bi wê rê malê hevdû nexwin. Naxwe ez jî ev sê salê min e di xaniyê vî camêrî dim li Xelîl a, ana ez jî li Xelîl a, xanî neyê xaniyê min a. Ez di xaniyê camêrekî dim a Xwedê jê razî bê ev sê sal in zêde ne ez di xaniyê vî camêrî dim a belaş gotiye di xaniyê min de ba. Îro di meclisê de qanûnek derbas kirin. Gotin kî sê sala ser hev di xanîkî de mabê ew xanî bû ji wî re. A keyfa min ê ê. Ez ê bê na wele naxwazê çim siba tapo qulbên min ser navê xwe. Bû yê min. Ê bi dewletê nikarê ji min bistênê. Êdî êdî bû yê min. Êdî ez karim naxwe êdî helal e ji min re. Heram e, ziqûm e. Kêr nayê temam ev însan niha nikare ji min bistênê. Bi dewletê nikare ji min bistênê. Ez ê xwe bidime pişta wê qanûna beşerî lê roja qiyametê êdî bi qirka min wê bigirê. Û di vê dinyayê de jî ez xêrê jê nakim. Ka mêzênin va pîrekê got nefeqa ji mêrê xwe standine û dest dayîne ser mal û milkê mêrê xwe û 40 salî 50 salî perê wî pê re dixwin. Ka êdî bê ma dawiya wa wê bê çi bima wê xêrikê ji wî pereyî kin an na. Wê di firnikê wa re wê xwe teala derxîn.